Gotinêt mezina nexşê li berîn e. Ava xurta ser evraz diçît. Asem sarî naçemyît. Agir ber bo mala direwînî kesê bawer nekir. Agir bi kurvila vedimînît. Axiftina xweş bihara dilan e. Aqil tancê zêrîn e, belê di serê hemî kesa de nîne. Bi xwe aqilî ji bê aqila bigire. Avê berê di ber aşa birin, tu yê behsê kengir pera dikey. Eve lêlê ne, hêş lolo mane. Heke gurg pîr bû dê bîte pê tirankê sa. Nanxorê sifir dirîn nebe. Yê bê nan û xê nebe. Ew kaniya te av jê vexar beran nehavêje tê de. Heke destkê bivirî ji darê nebît çi zewala darê nîne. Heke şaxê di peşêmana hatibûn yê di hindeka de çine ber esmana. Bê hum-hum çênabît. Diyarî qesp e, şîndiyarî hesp e. Ew ê dergehê êkî bi qutît, êk dê yê wî jî qutît. Çîçka wî tanî, te çi ji hisêba salê nezanî, te mala xwe jî xirab kir ya min jî li ser danî. Her zevlekî bevlek heye. Çi evrazî di bê nişîvî nînin. Heke tu benkê sor û zer bay, da bi derê him banka xwe vebî. Kes xweziya negihiştiye cûtê keziya. Her sivûre û ber û minêt xwe. Teyrê nêçîrê niklê wî yê xar e. Ne car bin ve wekî her car Xwedê êke û dergeh hizar. Teyrê axa ye hesket dê hêka ket, hesket dê têşka ket. Mabeyna Nîsanê û Gulanê bê tavyeka baranê çêtir e ji bagurdanê zêrî li nîveka dîwanê. Welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.